Pirtûkê kenûya helbestvaneke naskirî heye. Fatma Savcı pirtûka xwe nû ya bi navê Bîrgeha Mê çap kir. Ka em binerin bê derbarê vê pirtûka wê nû de weşanxaneyê çi parve kiriye. Pirtûka nû ya bi navê Bîrgeha Mê ya helbestvan Fatma Savcı ji weşanên Avestayê derket. Fatma Savcı piştî demeke dirêj bi pexşanê li hemberî xwendevanên xwe ye û pirtûka wê ji 88 rûpelan pêk tê. Weşanxane pirtûka Bîrgeha Mê bi vî awayî dide nasîn. Berî niha xewnên weşiyar mane, xewnên veşart yên di van rêzikan de şiyarin. Hew qas şiyarin ku karin we bikişînin nava rastiya xwe. Sêhra pirtûkê ne tenê bi vegotinên xurt ên helbestî. Di heman demê de ji jêhatîbûneke li hev anîna gotinên kevnar û evînî pêk tê. Me dibe rêwîtiyeke keşfê, ji ber ku helbestvan pencereyekê hem li cîhana me ya hundirîn, hem jî ji perspektîfa bêhempa ya xwe reve dike. Cîhana ku te vedixwînî wê te bikenîne. Tûrikê te tije bike bi pirsên ku wê kêlikê tu nikare bibersivînî. Wê di çavên te de mêvandariya hêstiran bike û carinan jî bike ku tu du caran bixwînî, ji ber ku tiştên hatine nivîsandin nehêsanin, ji hêla jinek Kurd ve hatiye nivîsandin. Fatma Savcı ku di rêzikên xwe de hîsa aîdbûnê dide, bi erênî û car caran şînî bi rêbazên delal hestên xwendevanên xwe li hev dixe. Wan bi wextê sekînî ew saeta em lê bawer car din li hev tîne. Em neçolin. Dema me bi qûmê nagere. Zingila demjimêra me di newrozan de lêda. Min hay jê heye li ku sekinî wext, ew saeta em lê bawer. Tu dibînî vêga dilopa avê me ya ji zîvê Esfahanê nizilê. Kirasê minî ji lehiyekê fesilandî di eşqek dilmayê de rezî. Birînekim heye jî, dibe ku hew bên dirûn. Min bêriya bazê kiriye, wî hespê boz ji xalîceyê verşîne. Fecreke din veda bi vê strana dêrîn. Ka wî kulavî li ber heyvê bide alî. Ziravê xelkê hêjî neqetiyaye. Reşmalkên wan li deştê vedayî û agirê perezgan dalayî.